Binerên hêja, ev dema xweş be. Di vê vîdeoyê de em ê ji mîtolojiya Yevnanî ji we re basa çîrokan mîtosekê gelekî balkêş bikin ku ev mîtos derbarê afirandina mirovan de ye. Di babeta afirandina mirovan de di çanda Yevnanî de gelek mîtên cuda hene. Di gor hinek çavkaniyan tê gotin ku karê afirandina mirovan di dema şerê Tîtanan de dane Prometheus û birayê wî Epimetosî ku her duyan jî di şer de piştgiriya Xwedayê Zeus kirine. Di efsaneyê de wiha tê fikirîn ku Prometheus mirovan ji maddeyê afirandiye. Ev efsane beriya Îsa Mesîhî di sed sala çaran de derketiye holê. Efsaneya navborî dibe ku aîdê serdema piştî tofanê bêje. Prometheus ji hemû xwedayan biaqiltir bûye. Lêbelê aqilê birayê wî Epimetosî hinekî sivik bûye. Epimetheus beriya ku mirovan biafirîne, hemû diyariyên hêja daya heywanan yên wekî heyz, wêrekî, jîrîtî, post, bask û hevîdîn li heywanan bilav kiriye. Lê pişt re poşman dibe û vê yekî ji birayê xwe Prometheus re dibêje. Prometheus jî tiştekî dide mirovan ku ew tişt jî aqil e. Aqil dê mirovan nêzîkî Xwedayan bikira. Pişt re agir jî ji rojê didize û dide mirovan. Prometheus şeklekî Xwedayî jî dide laşê mirovan. Ji ber ku kerba Prometheus ji Zeus dihat, wî her dixwest ku piştgiriya mirovan bike. Bi vê yekê re jî wiha bawer dikir ku dê ew ê tola xwe ji Zeus hilîne. Prometheus wiha difikiriye ku dê mirov nema ji Xwedayan bawer bikin û wan bihevînin. Di dawiyê de jî dê bibin bela serê Xwedayan. Li gor veguhastina Anatol Frans a mîtekî din jî Prometheus gelekî peykeran çêkiribûn. Prometheus ne tenê peykerên mirovan, her wiha peykerên heywanên cur bi cur jî çêkiribû. Li gor vê mîtê sebebên kemasiyên mirovan jî ev in. Prometheus rojekî dîsa ji kîlê dest bi çêkirina dest û lingên mirovan dike. Wan bi hev dû vedatîne û li rifên kargeha xwe rêz dike. Di wê gavê de jî Dionysosê Xwedayê şerabê tê cem wê. Bi hev dû re kêf dikin û serxweş dibin. Piştî ku Prometheus serxweş dibe, di karên xwe de hinek şaşiyan dike. Seriyekî mezin bi laşekî mezin ve dike û destên dirêj yên laşekî mezin bi laşekî din ve ê kim vedatîne. Tê gotin ku sebebê laşên nesipehê demên serxweş yên Prometheusî ne. Ji bilî vê yekê di ferhenga felsefeyî ya Voltaire de jî li ser babeta afirandina mirovan wiha hatiye nivîsîn. Zeus bir tenê 25 sal emir dabû mirovan. Ango ew heta 25 salê xwe dikaribûn bijîn. Dê mirovan gazinan ji vê yekê kirin û wiha bang li Zeus kirin. Ji xwe nîvê temenê me di xewê de derbas dibe. Heke hûn dema zarokatiyê jî jê derxin, wê demê temenekî gelek kin ji me re dimîne. Hemû taybetmendiyên baş û temenekî dirêj dabûne zindiyên din. Di wê demê de li cem mirovan 6 heywan hebûne. Maşot, perperik, teyrê tawus, hesp, rovî û meymun. Mirovan wan heywanan nîşanî Zeusî dane û jê xwestine ku ew emrê wan heywanan jê li a mirovan zêde bike. Zeus vê dawxwaza mirovan bi sebebê ku dê neheqîlê heywanan bibe qebûl nekiriye. Lêbelê bi şertê ku hinek wextan de wekî wan bijîn, hinek emrê zarokan mirovan zêde kiriye. Ji ber vê yekê ku zarokekî berhembêz wekî maşotekî ye, li erdê dingire û bi çapûlkan diçe. Pişt re wekî perperikekê vî alî dibaze ku ew jî dewra zarokatiyê ye. Di xortaniya xwe de wekî têrê tawus bi şanaz e. Di 25 salêya xwe de dema ku dibe xwedan zar û zêç wekî hespan dikeve binê bar. Piştî 40 salêya xwe jî wekî rovî xasûk e. Piştî 5 salêya xwe jî dibe mînanî meymunan û ar dibe. Di gor vegotinekê din jî mirov ji aliyê Xwedayan ve hatine afirandin. Di destpêkê de nîjada zêrîn hebûye. Jiyana wan wekî ya Xwedayan bûye. Pişt re nîjada zîvîn dest pê dike. Mirovên vê demê jî ji dema zêrîn kemaqiltir in. Piştî nîjada zîvînî nîjada pirincî dest pê dike. Di vê dewrê de jî mirov bêrawez şer dikin. Piştî wê nîjadê nîjada lehengên Xwedayî tê ku bûne mijara gelek efsaneyan û ku nîjadeke esîl bûye. Nîjada pêncêm jî nîjada me a îroyîn e.
Biner